Îro yekemîn roja xwendinê bû li Herêma Kurdistanê. Serokwezîr Mesrûr Barzanî jî li dibistaneke Başûrê Kurdistanê zengilê xwendinê lê da. Zarokên xelkên me yanî xelkê me yên li Rojavayê Kurdistan vê derê koçber in. Serê sibê zû ji xew rabûn berê xwe dane dibistanan. Her demê bêguman heyecana roja yekê ya xwendinê gelekî cuda ye. Yanî rojeke gelekî xweş e. Tu caran ji bîra zarokan ew roj naçe. Bi rastî tê bîra min jî. Dema ku ez zarok bûm tê bîra min. Roja yekemîn dema ku çûme pola yekemîn ew roj tê bîra min bawer bikin. Li gundekî Kobanê bû navê wê Qereqo bû. Em ji gundê me diçûne wê dibistanê nêzîkî saetekê saet nîvekê dimeşiyan. Zarok bûn yani ji xwe re hesab bikin. Niha piranî dibistanan li ber deriyên malên zarokan in yanî. Li ser xêrê be destpêkirina xwendinê û vekirina deriyê dibistanan. Peyamnêra me Helebçe Sadûn çû kampa Dare Şikranê li wê derê kî dît? Elîn dît. Zarokeke cara yekê wê diçe dibistanê. Malbata wê koçber e, li kampê dimînin û ew ê êdî bi kurdî bi zaravayê soranî bixwîne. Yekem roja Elîna li dibistanê. Heşt sal e malbata Elîn li kampa Dareşikran li Herêma Kurdistanê dimîne. Elîn yekem zaroka vê dayikê ye ku bi kurdî dixwîne. Lewma ev dayike hem bi keyf e Hem jî tirs li cem heye. Bes ev ne piçikî zehmet e ji min. Zehmetiye çi ne? Eno çilo luxeta soranî wê xwênê ê ez nizanim soranî. Ez gelekî nizanim. Êdî erebî bûn min derzê wa digotine wa nakê. Heta sefê şeşa jî min derzê wa digotine wa. Bes ev nakê nizanim soranî. Kazî çilo derzê bijmê de. Em dixwazin bi elmê kurdî. Wele bes piçikî ji ber zehmet e. Ya ya elmê bi xwe ya elmê. Bes çilo wê zehmetî bi ser me re salkê du sal sê sala heta bi elmê. Ji bilî Elîn, îsal 200 qutabiyên din yên pola yekê li vê dibistanê hatine wergirtin. Saleke nû û ezmûneke nû. Di çarçoveyê siyaseta tevlîkirina penaberan di nava jîngeh û civaka Herêma Kurdistanê de, Du sal in Wezareta Perwerdeya Herêma Kurdistanê programên xwendinê yên Hikûmeta Herêma Kurdistanê di nava dibistanên penaberan de pesend kirine lewma niha ji pola yek heta pênc bi kurdî dixwînin. Babetekan pêştir hemûy bi zimanê erebî bû. Tenha zimanê kurdî nebî egena hemû babetekan dike bi zimanê erebî dexwêndira. بەڵام ئێستا ئەوە هەموو بابەتەکان بوویتە زمانی کوردی هەمووی بە کوردی دەخوێندرێتن. هەموو شت دابین نەکرایە بەڵام زۆربەی پێداویستیەکان هەیە. بەڵام لە کەمپی دارەشەکران کارەبا باش نییە یانی لە کاتی دەوامی بەیانیان کارەبا نییە ئەگەنا ژوورەکان هەمووی فێنککەرەوەی تێدا سبلیتی تێدایە پانکەی تێدایە بەس کارەبا لە کاتی با بڵێین دەوامی بەیانیان کارەبامان نییە. Ev dibistan îsal 1290 qutabiyan ji pola yek heta neh li xwe digire. Dabeşkirîne li ser 12 polan li ser du dewaman. Heft sal e mamosta Nisrîn li vê dibistanê kar dike. Bi gotina wê, salane hejmar zêde dibe. Pêwîstiya wan bi polên zêdetir heye. Her şebekê heftê talib şêst talib tê de heye. Ê edet gelek e. Yanî çilo bê zarokê biçûk in, doce heye, diştexilin. Yekûn ders wextê ez didim îstîaba wa kêm dibê. Yanî gelek in. Heta ez wê dersê fikrê diwesilên me wa, yekûn ew jî tesîr li wa dibê û ez jî gelkî diteebim. Yanî kemiya tilaba kemiyeke hail e. Li Herêma Kurdistanê nêzîkî 33,000 xwendekarên Rojavayê Kurdistanê hene ku li 57 dibistanan dixwînin. Piranî jî li parêzgeha Hewlêrê ne. Helebçe Sadûn, Rûdaw, Kampa Dareşkiran. Malbatên zarokan netirsin yanî. Mesela dayika vê Elîn dibêje wellahî em bitirsin. Hûn ê çi bitirsin yanî? Zarokên we wê herin dibistanê. Soranî zaravayekî sereke yê zimanê kurdî ye. Kurmancî ye, soranî ye, zazakî ye, kelhorî ye, lorî ye, hewramî ye yanî evana zaravayên kurdî ne. Zimanê kurdî ji van lehçeyan, ji van zaravayan pêk tê. Li vê derê dimînin. Li Hewlêrê soranî dibistan. Bi zimanê soranî yanî bi zaravayê soranî ye zarokên xwe biçin bişînin mektebê we hew dît soz binêrin niha îro çendê me îro sêzdê me hêne sêzdê çarşeme soz eger we nedît di nava şeş mehan de zarokên we weke bilbil neaxivin bi soranî şeş me yanî zêde zêde bira di navbera şeş meh û salekê de bê ne gelek e. Di nava şeş mehan salekê de zarokên we wê weke bilbil bi soranî biaxivin. Hûn ê çi bikin? Dayik û bav hûn ê mihtacî zarokên xwe bibin ji bo ku we alîkariya we bike di mesela ziman de. Yanî dilê we bira rehet be û zarokên xwe bişînin dibistanê, tu caran nefikirin zarokên xwe ji dibistanê derxînin. Tu caran. Berdewam dikim.